بله زاروقاتی اخوال تاخا گره بیای در باسکر و لور دبستان خوند اکادمیسیان دکتر گلشن سالمی. سالم بنونرین کمالیا نار tanesiyle çu serdana dibistana gire biayel zarokan diyari belav girin müdürya perverde ya başer jibo ku piştgiri da perverde plaketek da sağlami. Akademisyana medyadi Doktor Gülşen Sağlam çu serdana tağa gire bayeku zaroktiya vel vedere derbas bu. Sağlamê ji bo xwendekarên dibistana seretayî dibistana navîn û lîseyê diyarî hazir kiribû. Okudum, okuldayım. Ez niha li gundê xwe me. Min li vê dibistanê xwe. Niha jî ez bi zarokan re me û ez pir kêfxweş im. Min diyariyeke biçûk da zarokan. Ez ji bo vê jî gelê kêfxweş im. Müdürê Perwerdeyê Abdurrahîm Demir, alîkarê şaredar Rıdwan Akyol û nûnerên komeleya nar tanesiyê çûn dibistanan û diyarî dan zarokan. حقیقتا تشکی خوشا اف هدیه نجبوی زاروکی ما سری سالی مکتب نو بو هدیه داوانا کی زاف کیف خوش بون ام واجتی حالو زیده ام قیمت دنا واجتی ولم تخوازن تشتی حالو گشتر و پیشتر باشتر ببن امیر Gülşen Sağlam hanımla hatını verdi. Zaroke Mektebi Lise Ortaokulu İlkokulu Juvara Hediyani Derneka Başkanı Nar Tanesiye Türkiye Şubeye ve Avcı Civira İro em buhara hatin me hediye dan. Çenteyê xwarinê, kirtasiya û avdan dan xwendekarên dibistana seretayî. Eşofman ji dan xwendekarên dibistana navîn û lîseyê. Bu öğrencime destek avgirin, hediye nejmera. Belki şu ara belki spas dikin. O kefa öğrencime izafat, af hediye diydi. Öğrencime göre keyif hoş bun. Zarok ji bo diyariyan gelek kêfxweş bûn û spasiya xêrxwazan kirin. Müdürya Perwerdeya Başêr plaket da akademisyen Salamê û pê re wê negirtin. Merdan Ahmet